Ji Ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê dema xweş be bînerên hêja. Îro 29 Tîrmeh 2026 roja çarşemê ye. Em ê ji we re bultena danî saet heftan pêşkêş bikin lê piştî vê navberê. Bînerên hêjan di nava xebatên entegrasyon û pêşketina wê de Kurdên li Reqayê jî êdî mafê xwe dixwazin lê heta niha parêzgerê Reqayê Ebdurehman Selame gavên pêwîst ji bo pêkanîna vê biryarê neavêtiye. Piştî du mehan nûnerên Kurdan yên ji bo Komîteya Entegrasyonê hatîn qebûlkirin ku wan bi xwe qebûl kirîn, vê carê dane aliyekê û wan qebûl nake. Di civîna heftê Hezîranê ya navbera parêzgerê Hesekê û Reqqayê de Kidêm Brahîm Îddan û Mihemed Elî Derwîş weke endamên Komîteya Entegrasyonê ya Parêzgeha Reqqayê hatibûn diyarkirin. Li gorî agahiyên me bi dest xistine niha Parêzgerê Reqa Kidêm û Mihemed qebûl nake. Tevî du meh derbas bûn van endamên komîteyê nekarîn bi carekê jî bi parêzger re bicivin. Beriya du rojan jî li Reqayê di navbera Cîgirê Fermandarê Giştî yê Asayîşê Siyamend Efrîn, karsazê Kurd Fethî Misro û parêzgerê Reqayê de civînek pêk hat. Li gorî çavkaniyên me yên taybet ji bo Komîteya Entegrasyonê niha du navên din hatine pêşniyarkirin. Lê têkildarê wan navan jî agahî nehatin bidestxistin. Hem wextê vê rewşê gelek malbatên Kurd yên Reqa û dewrûberên wê jî dixwazin pirsgirêkên wan yên vegerê, ewlehiyê û xizmetguzariyê bi rêk û pêk bêne çareserkirin. Îro tam şeş meh li ser peymana 29ê Çilê re derbas bû lê li parêzgeha Reqayê hêna ji malbatên Kurdan di bin gefan de ne, tên revandin, fîdye ji wan tên xwestin û mal û milkên wan têne desteserkirin. Li gorî agahiyên ku me bi dest xistine bi dehan malbatên Kurd yên li Reqayê ji ber van kiryarên bi serê wan tên neçar dibînin ku ji bajar koçber bibin û berê xwe bidin bajarê Kobanê. Piştî şeş mehan ji peymana 29ê Çilê li gor agahiyên ku me bi dest xistine, dosya Kurdên li parêzgeha Reqayê hîna jî bê çareserî dimîne. Var rojên dawî gelek malbatên Kurd dibêjin ku bi telefonan tên tehdîdkirin. Di wan peyaman de li gor îdîayan ew bi bêbawerî û alîgiriya Qesedê tên tawanbarkirin û ji wan pere tên xwestin. Li gor agahiyên me ji gelek malbatan re hatiye gotin ku an bi hezaran dolar bidin an jî bi gefa kuştinê re rû bi rû bimînin. Di nav wan de malbata Hemîd Osê Şêxo ye. Li gor agahiyan piştî ku ji wan 5000 dolar hat xwestin û li ser mala wan êrîşeke çekdarî ya hişyarkirinê hate kirin, malbat neçar ma ji Reqa berê xwe bide Kobanê. Malbata Silêman Hec Omer jî dibêje ku bi heman awayî hatine tehdîdkirin û ji wan 15,000 dolar hate xwestin. Berî vê jî Kurdê bi navê Arif Mehmûd Bozan yê hatî revandin jî piştî îşkenceyê bi dayîna 15,000 dolar hate berdan. Ew jî piştre koçberî Kobanê bû. Her wiha li gor agahiyên ku me bi dest xistine, malbatên din jî ji ber heman gefan neçar mane ji Reqayê derkevin. Malbatên ku xwe gihandin me dibêjin ji ber van gefan bi dehan malbat ji Reqayê derketine. Her wiha banga destwerdana bi lez li Komîteya Entegrasyonê hate kirin û alîkarî ji bo parastina ewlehiya Kurdên Reqayê hat kirin. Îro tam şeş meh di ser peymana 29ê Çileyê re derbas dibin. Lê li gor agahiyên me bi dest xistine, heta niha di vê dosyayê de gavek ber bi çareseriyê ve nehatiye avêtin. Belê bînerên hêja me ji Reqeyê dest pê kir. Em ê bi Efrînê dewam bikin. Li Efrînê mûçeyên 152 mamosteyan hatine qutkirin û ji karê wan jî hatine dûrxistin. Malpera Efrîn News 24 eşkere kir ku aliyên peywendîdar mûçeyên 152 mamosteyan ji xelkê Efrînê qut kirine û ew ji kar dûrxistine. Li gorî heman jêderê tevî ku soz bo wan hatibû dayîn ku dê xebatên xwe dewam bikin lê ev biryar ji nişka ve derket. Hate zanîn ku van mamosteyan piştî sala 2018 li Şehbayê li gorî menhecên Rêveberiya Xweser li dibistanan perwerde didan. Malperê got, ev mamoste li ser sozên fermî vegeriyane Efrînê bi şertê ku tu ziyan li kar û debara wan a jiyanê neyê kirin. Lê belê bêyî ragihandin an jî zelalkirina fermî ew ji kar hatine dûrxistin û vê gavê nerazîbûneke mezin di wan de derketiye. Doh Kurdê bi navê Adil Abdulhenan Nesan ê di dema dawiyê de vegeriya bo Efrînê kuştî hate dîtin. Bi merasîmekê û bi bi nava dirûşmeyan Şehîd Namirin de xelkê Efrînê ew oxir kir. Ev Adil Nehsan yê 67 sal ye û ji gundê Ştêka yê malbata Efrînê ye. Herî dawiyê bi karwanên koçberên Efrînê re vegeriya bo warê xwe. Doh li nêzî xaçeriya gundê Feqîran ê Cindirêsê di nava baxçeyekî zeytûnê de kuştî hatibû dîtin. Li gor hate zanîn li ser laşê wê şopên guleyan hebû. Doh bi şev xelkê Efrînê li jêr dirûşmeya Şehîd namirin ew oxir kirin. Kesê bi navê Ramî El Dehaş yê ku keziyê şervaneke Kurd jê kiribû, di nava demên dawiyê de di xwepêşandanên li dijî vegera Koçberên Serêkaniyê yên li Girê Spî de derket, li dijî vê yekê Kongra Star a bajarê Kobanê daxuyaniyek da. Kongra Star da zanîn ku pêwîst e kesên ku nirxên jinan û mirovahiyê binpê dikin werin cezakirin û got, Divê Şam hesab ji kesên bi navê weke Mahir El Dehaş bixwaze. Kesê ku bi navê Mahîr ê ku guliya keça Kurd birî û ku her aliyê cîhanê û li tevahî Kurdistanê gelê Kurd rabû hesabxwastinê. Ji ber vê yekê em bala xwe didin ki careke din serçeteyê bi navê Ramî ketiye pêşiya gelê Ereb, careke din tûjîtiyê li beramberî gelê Kurd û beramberî îrada wan dike û bin sîwana hikûmeta demkî ya Şamê de a hîro qaşo ku entegrasyon tê çêkirin, ku mafê mirova tê standin, ku qaşo Sûriyekî demokrat ava dikin, kesê ku komkujî, kesê ku der heqê îrada gelê Kurd û jina Kurd de kir, em dinêrin careke din tûjîtiyê dike û li beramberî wê bêdengî heye. Em jî hîro li vê derê dibêjin, em divê wekî jin, Çawa ku em li ser niga bûn, me got wê mafê me ji vê kesî were girtin, careke din em hesêb dixwazin. Gereke hesab ji vî kesî were xwestin û kesê wekî wî ê ku der heqê nirxê mirovahî de, nirxê însanetiyî de, nirxê jinan de ku karê ne guncab kirine em hesêb dixwazin. Ji ber vê yekê em wekî jinên Kobanî, li vê derê helwesta me wê va bê. Em dibêjin gerek hesab were xwestin. Wê va kesa ku hîro bin sîwana hikûmeta Şamê de ku li li Cezîr daxwaniyan dide û dixwaze careke din tûjîtiyê li berberî gelê Kurd bike û heta niha bê hesab e, em jî dibê gereke hesab were xwestin. Berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Beriya demekê bo Ajansa Nûçan ya Hawarê dîmenek parve kiribû ku di dîmen de jî dihate xuyakirin bi awayeke zelal ev kesên ku li ser rêyan mazotê difiroşin beşekê ji mazota xwe ji xwediyê jenetoran digirtin. Lê vê carê ajokarên şaredariya Hesekê mazotê difiroşin û ew mazota ku li erebeyên şaredariyê tênin û wê mazotê difiroşin. Ajansa Nûçan ya Hawarê dîmenek belav kir û tê de vê bûyerê piştrast dike. Ajansa Hawarê dîmenek bi dest xistiye ku ajokarekî wesayîteke şaredariya Hesekê mazota ku ji traktoreke şaredariyê re hatiye veqetandin difiroşe firoşkarekî kolanan û beramberî wê pereyan distîne. Firoşkarekî li Hesekê ku nexwest navê xwe eşkere bike diyar kir ku kirîna mazotê ji hin wesayîtên şaredariyê rojane çêdibe û ajokarên karmendên şaredariyê li gorî mêzaniya wesayîtê her carê ji 10 heta 40 lîtreyan difiroşin. Li gor ajansê, şaredariya Hesekê piştrast kiriye ku kesê di dîmen de xuya dike ajokarê şaredariyê ye û destnîşan kiriye ku dê derbarê wî de tedbîrên qanûnî û îdarî bigirin. Piştî ku boriya sereke ya ku ava Elokê tîne bajarê Hesekê hate sererastkirin, pompakirina avê ya ji bo ceribandinê careke din dest pê kiriye. Kampanya Giştî ya Ava Vexwarinê û Kanalizasyonê ya li parêzgeha Hesekê îro ragihand ku piştî sererastkirina boriya sereke ya 1200 milîm a li herêma Twêna av careke din hatiye şandin. Li gorî kampanyayê armanca pompakirina ceribandinê çavdêriya li saxlemiya boriya avê ya ku di av ji tor ji bo boriyan yê xetekê neçe û bi rengeke dirust bigihê ji Hesekê û Til Temirê û derdora wan. Berî çend rojan jî ji ber şikestina boriya avê careke din av ji ser Hesekê û Til Temirê hatibû qutkirin û hîna şopandina xetê dewam dike. Di çanda gelan de genim xwedî wateyeke taybet û sembola jiyanê tê naskirin. Îro festîvala yekemîn a genim li bajarê Qamişlo hate lidarxistin. Di vê çalakiyê de berhemên kevnar, xwarinên dayikan û çanda genim hate pêşkêşkirin. Nûçegihana me Sara Hesen û hevalên me yên kamerevan Helwest Elî û Besam Botan ji me re nûçeyeke taybet amade kirine. Em bi hev re lê temaşe bikin. Li welatê genim festîvala genim hate lidarxistin. Li Qamişlo yekemîn festîvala genim îro dest pê kir. Di festîvalê de hemû berhem û xwarinên ku ji genim çêdibin hatin pêşkêşkirin. Genim heye û nanê tenûrê heye, nanê sêlê heye. Îro em ê çêdikin înşallah. Ana genimê jî me çêkir. Di festîvalê de 22 cûreyên genim hatibûn danîn. Dîsa genim û simbilên wê bi gelek cûreyên balkêş pêşkêş kirin. Her wiha çalakiyên hunerî di nava festîvalê de cihekî taybet girtibû. Ev jî dayikên ku bi çanda xwezayî ya genim ve girêdayî ne, bi hemû berhemên genim çalakiya xwe ya hunerî pêşkêş kirin. Weke Sazalî Kolînaya Çandiniyê em jî karê xwe nî salane ê vê salê em diyar dikin. Karê me jî em ser cûrê genim ê mintîqê em kar dikin û cûreyê ê genim ê ku derbasî mintîqê dibin ji bo ku em zanîbin gor û şert û mercê hewayê ku munasibe ji mintîqê re ya na. Weke hûn dibînin îro me baş şixulê 22 sinfê genim ê mehelî me diyar kirin. Ji dervî me jî saziyê menî aboriya jinê hene fealiyatê wana ne ew jî weke em bêjin karê ku em genim dikin weke muecenata weke helwiyata koma dayika jî heye Amûdê tê de hazir e. Min ji dervî wêna jî me muedatê xwe nî zîrayê anîne destpêka konê me nî saziya lêkolînê. Ew jî fikre didê cotkara û muedat pêş dikevin, rêya çandiniyê pêş dikeve. Yanî ev meredaneke yekemîn bi rastî gelek giringiyayê heye di mintîqê de. Ez bi hêvî me her sal ev mered çêbibe. Ev festîval piştî rakirina mûsima genim hate lidarxistin. Kesên serpereştiyê ji vê festîvalê re kirine Navenda Lêkolîna Zanistî ya Çandiniyê û di nav de Kongra Star û Fakulteya Çandiniyê ya Zanîngeha Rojava bû. Belê bînerên hêja ev dîmenên rengîn yên ji festîvala yekemîn ya ku li bajarê Qamişlo ya genim tê lidarxistin e. Em herîn wir ka tameşe bikin ev festîval niha bi çi rengî tê meşandin, hîna dewam dike yan na. Em ê agahiyan ji gel nûçegihana xwe Cûdî Elî werbigirin. Cûdî dema te xweş be. Belê, dema te jî xweş be. Cûdî, ev festîvala genim, yekemîn festîvala genim ya ku li bajarê Qamişlo pêk tê, hîna dewam dike, wê çend rojan dewam bike û rengîniyên sereke yên ku di vê festîvalê de derketine çi ne Cûdî? Belê dema te ji xwe ji be Serdar ji xwe îro yekemîn festîfala genim li bajarê genim bi xwe li herêma Cizîrê li bajarê Qamişlo dest pê kir ji xwe ev jî li stadyoma Şehîdên Danzdeh Adarê hatiye lidarxistin ev festîfal ji saet heştê sibehê ve mirov dikare bêje vekirî bû heta ana jî vekirî lê îro wê bi dawî bibe tenê rojek e. Dixwazim dîmenên balkêşê de derxim. Niha li vê derê komeke govendê ya folklorî koma Şehîd Mizgîn ku bi xwe ji bajarê Amûdê ye. Li vê derê niha berhemên xwe yên folklorî pêşkêş dike ye. Bi xwe destpêkê axaftin hebû li Mehrecanê. Her wiha mîvan hebûn. Dîsa koma Şehîd Rîhan ya dayikan ya govendê hebû, senevîzyon hebû, stran hebûn. Ji xwe herî dawî jî wê hunermendên ku beriya heftiyekê hatibûn, Ji Ewropayê hatibûn, ji derveyî welat hatibûn. Îro jî wê ew jî li vê derê Hozan Comerd û mirov dikare bêje hunermend Berbang Helat ew ê jî li vê derê stranên xwe pêşkêş bikin ku berî niha jî gelek şevbuhêrik û çalakiyên hunerî li dar xistin. Ez dixwazim bi taybet di vê festîvalê de balê bikişînim ser tiştekî taybet ku Fakulteya Çandiniyê ya Zanîngeha Rojava jî li vê derê berhemên xwe hem yên teknîkî hem jî yên Ku projeyên xwe li vê derê pêşkêş kirine. Bi rastî ser derebcareke mîne tê lidarxistin. 22 cureyên genim li vê derê hatine danîn. Dîsa jî karên ku bi destan hatine çêkirin, bi genim hatine çêkirin gelek tiştên balkêş tê de hebûn. Dîsa jî mirov dikare bije genim û ji çêkirina wê heta xwarinê meyîr, danû, nanê sîlê gelek tiştên ku bi genim têne çêkirin îro roj hemû di vê festîvalê de hatin çêkirin. Hevalê min Mistefa min re derbasî hindir bibe. Ez hinekî berhemên xwendekarên Zanîngeha Rojava ji we re nîşan dan ku hemû alavên çandiniyê hatine li vê derê hatine çêkirin û di vê mehrecaneyê de hatine pêşkêşkirin. Dikarim hinek li vî alî jî berhemên genim jî ku hatine danîn. Ev jî dîmenên xwendekaran in di dema projeyên xwe amade dikin ango pêşkêş dikin û li vê derê jî ji xwe berhemên genim hatine dayîn. Ev projeya taybet Ji bo xwendekarên Zanîngeha Rojava mamosteyên wê Fakulteya Çandiniyê ye. Ez ê niha ji mîvanê xwe Xoşnav bipirsim ku bi xwe bi me re hazir e. Hevserokê Fakulteya Çandiniyê Xoşnav Qasim bi me re hazir e. Dema te xweş be. Sax bê, destê we jî sax be, hûn çawa in? Sax. Em dixwazin vê bêjin, îro cara yekemîn e festîvalekî genim li herêmê tê lidarxistin û jî wek Fakulteya Çandiniyê cihê xwe tê de girt. Ji bo we cihê kêfxweşiyekî çawa ye? Çi berhem me pêşkêş Destpêkê de ev yekemîn festîval ser asta herêmê tê çêkirin, taybet ji bo genim. Dîsan bêje wekû tê zanîn herêma me herêmekî bi genim naskiriye. Ser vê esasê em bêjin wek saziyên çandiniyê ku li herêmê heyî biryar dan ku ev festîvala bê çêkirin. Em jî wek Fakulteya Endizyariya Çandinî di Zangeha Rojava de me jî xwest em beşdar bibin. Tiştê girêdayî genimî ku em wek fakulte em ser kar dikin, em bînin vê festîvalê em pêşkêşî civakê bikin û bi sê beşî bingehîn em tevlê bûn. Nexweşî yanî ku li gelim dixe. Çi nexweşiyanî ku îsal derketinî wek sempil me girtin, sempilên zindî me em bijin me parast ku îro me beşdar kirî. Curê em bijin proja dijî ya çêkirin ya jî avakirina cureyên taybet ya genim ji bo herêmê. Hinek cureyên Sûrî, hinek cureyên Misrî mamosteyên me ser kar kirin bi xwendekarê me re ser kar kirin, hêbrîd kirin, tehcîn kirin navberî wan de ku em bêjin nifşê yekemîn derxistin ku ew jî me beşdar kirî. Yan di jî sempilên biçûk ya alavên çandiniyê ew jî me vê derê me beşdar kirî bi navê bi navê Fakulteya Endezyarê Çandiniyê. Çiqasî cihê kêfxweşiyê ye îro û cara yekemîn wek zanîngeh beşdarî festîvalek vî reng tê ku ev festîval li herêma genim bi xwe tê lidarxistin. Helbet cihekî serbilindî û kêfxweşiyekî gelekî mezin e ji ber ku gelek festîval hatin çêkirin hinek ser ast em bêjin beşê xwe yê zanistî hinkî kêm bû lê em ev festîvala cudabûna wî ji festîvalên din ku du tiştên bingehîn tê de amade ne yek jî aliyê zanistî ku Zangeha Rojava û navendên lêkolînê û aliyên civakê, ew xwarin ya jî tiştên hanî ku ji genim çêdibe bi destê civakê ku hatiye avakir ku ew jî wek çandeke li ba me ku me di vê festîvalê de diyar kir. Ev ferq û cudahîk navberî vê festîvalê û festîvalên hanî dinê dîtirî ku çêbûnî. Spas ji bo. Sax bê sax. Belê Serdar, bi rastî ev bû. Berî çend kêliyan jî Rêvebera Herêma Qamişlo Cîhan Husam jî ew jî hate vê derê serdana vê festîvalê kir. Bi rastî festîvaleke cihêreng e ku gelek beşên wê hene. Hin beşê wê xwarinê. Alavên teknîkî xwendekarên zanîngehê wek wê li hindir stadyomê bi xwe. Berê bînerên hêja ez bawerim di peywendiyê de pirsgirêk derket lê ev festîvala yekemîn ya genim ya li bajarê Qamişlo bû ku me xwest em raste rast wan kêliyên rengîn û yên kêfxweşî û her wiha amadekariyên berfireh yên ku ji bo vê festîvalê hatine kirin bênên li ser ekran bo bînerên hêja re jî parve bikin. Ji xwe nûçegihana me Cûdîm Elî jî baweke berfirehî hem biriya mêvanê xwe û hem jî bi agahiyên parvekirî li ser girîngiya vê Festîvalê hem di aliyê zanistî de û hem jî di aliyê çandî û çandiniyê de agahî bi me û bi webînerên hêja re parve kir. Erê hinek pirsgirêk derketin lê careke din jî ji ber van pirsgirê ji ber van agahiyên ku nûçegihana me Cûdî Elî dayîn em spasiya wê dikin ku ev festîvala yekemîn a genim a li bajarê Qamişlo ya ku pêk hatî dîmenên herî dawî yên zindî û agahî bi me re parve kir. Em bi nûça xwe ya dirêzî demê dewam bikin. Nûça me ya dirêzî de jî têkildarî rewşa pêvajoya aştî û civaka demokratîk e ku ew jî li Parlamentoya Tirkiyeyê êdî danûstandinên li ser qanûna çerçeveyê her dewam dike. Berdevkên AKP'ê vê carê bi Serokê Parlamentoya Tirkiyeyê Numan Kurtulmuş re civînek pêk anîn. Hemwextê vê yekê dema betlaneya Parlamentoya Tirkiyeyê ji bo hefteyekê hate dirêjkirin. Civîna li Parlamentoya Tirkiyeyê pêk hat. Di civînê de Serokê Parlamentoyê Numan Kurtulmuş û bi berpirsyarên AKP'ê Efkan Ala, Omer Çelik û Abdullah Güler re pêk hat. Civîn nêzîkî saetek û nîvê dewam kir. Piştî civînê tu daxuyaniyeke fermî ji aliyê aliyan ve nehatiye dayîn lê Abdullah Güler got, Xebatên li ser pêşnomeya qanûnê hîna jî dewam dike. Li gorî agahiyên belav bûyî pêşnomeya Qanûna çerçeve ya di çarçoveya pêvajoya çareserkirina pirsgirêka Kurdî de hatiye amadekirin, dê di civîna kabîneyê de bi Serokkomarê Tirkiyê Erdogan re were parvekirin. Piştre tê plankirin ku pêşnome bi partiyên din ên ku koma wan li parlamentoyê heye re were parvekirin. Di vê navberê de Parlamentoya Tirkiyeyê biryar da ku xebatên xwe heta şeşê Tebaxê bidomîne, di vê demê de li gel guhertina qanûna perwerdehiya bilind û hin rêzikên din, xebatên têkildarî qanûna çerçeveyê jî wê dewam bikin. Li gorî plansaziyê, eger pêşnome di rojên pêş de were pêşkêşkirin, dê li Komîsyona Dadê û paşê li Civata Giştî ya Parlamentoyê jî were nîqaşkirin. Belê em ji Bakur vê carê berê xwe bidin Başûrê Kurdistanê Îranê careke din bi dronan êrişî ser baregehên Hizba Demokrat ya Kurdistanê Îranê li dola Balîstanê kir ev cih bi ser parêzgeha Hewlêr ya Başûrê Kurdistanê ve ye. Hizbê ragihand ku heta niha ziyanên canî û madî nehatine diyarkirin. Hizba Demokrat ya Kurdistanê Îranê di daxuyaniyekê de ragihand ku Îranê danê nîvro bi droneyan êrîşî ser baregên hizbên wan yên li Dola Balîsan li ser sinorê Şeqlawa ya parêzgeha Hewlêrê kir. Heta niha jî agahiyeke fermî derbarê ziyanên canî an madî de nehatiye belavkirin. Hizbê diyar kir ku Îranê heta niha bi giştî bi 143 dron û mûşekan êrîşê li ser baregeh û navendên hêzên wan yên li Herêma Kurdistanê kiriye. Hizbê ev êriş weke dewamkirina siyaseta leşkerî ya Tahranê ya li dijî hêzên Kurdan nirxand. Li gorî Hizbê, piştî destpêkirina êrişên Amerîkayê yên li ser Îranê, Tahran êrişên xwe yên li ser Herêma Kurdistanê û hin welatên Kendavê zêde kiriye. Di daxuyaniyê de hate gotin ku êrişên berê bûne sedema ziyanên canî û madî. PJAK'ê şehîdkirina hunermendê Kurd Mehdî Tewakulî û du endamên malbata wî bi tundî şermezar kir. PJAK'ê got ev kiryar nîşana qonaxeke nû ya terora Komara Îslamî ya Îranê ye. Her wiha bang li hêzên siyasî û civaka navneteweyî kir ku li hemberî vê rewşê helwestê nîşan bide. 27 Tîrmehê hunermend Mehdî Tewekulî, dayika wî û xwişka wî li ser riya Bane û Merîwanê yê ji aliyê rejîma Îranê ve hatin kuştin. Partiya Jiyana Azad ya Kurdistanê PJAK ji malbata Tewekulî re sersaxî xwest û got, Kuştina sivîlan bi zanabûn sûceke li dijî mirovahiyê ye. Li gorî PJAK'ê, qanûnê nû ya ku di Meclisa Şûreya Îslamî de hatiye pejirandin, şertên zêdekirina zordarî û armancgirtina çalakvan û sivîlan amade dike. Partiyê got, Armancgirtina malbata Tewekulî nîşana destpêka qonaxa nû ya kuştinên zincîrî ye. PJAK'ê bang li partî û Aliyên siyasî yên Kurdistanê û Îranê kir ku li hemberî terora Komara Îslamî helwesteke hevpar nîşan bidin. Her wiha bang li civaka navneteweyî û rêkxistinên mafê mirovan hate kirin ku li hemberî van kiryaran bêdeng nemînin û zexta xwe li ser Komara Îslamî ya Îranê zêde bikin. Piştî bêdengiya şerê navbera Dewletên Yekbûyên Amerîka û Îranê de vê carê deng ji Iraqê hat. Erebîstana Siûdî û Amerîka êrişî navendên Heşda Şe'bî yên li Iraqê kir, bêtirî 20 endamên Heşda Şe'bî hatin kuştin û 32 jî birîndar bûne. Riyad ya yekem car e bi awayeke fermî beşdarî êrişeke li nava Iraqê bûyî jî Sedema vê yekê li gorî şert û mercên xwe anî ziman. Amerîka û Erebistana Siûdî bi dijwarî êrîşî Iraqê kirin. Êrîş ji Mûsilê bigire heta Amirlî û Kerbelayê pêk hat. Aliyan ev wekî operasyonekê li dijî komên çekdar yên nêzî Îranê bi nav kirin. Li gor agahiyên belavbûyî, di êrîşan de herî kêm 22 endamên Heşda Şe'bî hatine kuştin. Rêxistinê ragihand ku êrîş li gelek bajaran pêk hatiye û dibe hejmara qurbaniyan zêde bibe. Wezareta Parastinê ya Erebistana Siûdî got, Êrîşên dronan li ser navendên petrolê yên welat bûne sedema vê operasyonê. Riyad îdia dike ku ev drone ji aliyê komên piştgiriya Îranê yên li Iraqê ve hatiye dayîn. Di heman demê de komên piştgiriya Îranê ev îdia red kirin û hişyarî da Riyadê ku êrîşên li ser axa Iraqê dubare neke. Bi daxuyaniya Heşda Şe'bî jî ev êrîş wekî binpêkirina serweriya Iraqê hat binavkirin. Her wiha hate ragihandin ku gelek avahî zirar dîtine û li gelek deveran birîndar hene. Wezareta Karê Derve ya Îranê jî êrîş şermezar kir û got, Ev êrîş destdirêjiya li ser serweriya Iraqê û yekparebûna xaka wê ye. Divê ev welat berpirsyartiya encamên êrîşan bigirin ser xwe. Hemwextî vê, Îranê jî bi mûşekan êrîşî bingehên Amerîka yên li Urdunê kir. Centcomê ragihand ku ev êrîş hatiye bêbandorkirin. Spayî pasdarên Îranê jî dibêjin wan li dijî navendên Amerîka mûşekek balistîk bi kar aniye. Serokê Amerîka Donald Trump ragihand ku ew ê li dijî êrîşên li ser baregehên wan yên li Urdunê bersiveke tund a leşkerî bidin Îranê. Trump îdia kir ku êrîşên ezmanî ê wan û Riyadê li dijî komên çekdar ên alîgirên Îranê yên li Iraqê bi hikûmeta Iraqê re koordîneyî hatiye kirin. Li aliyekî din li gorî ajansa Reutersê, Îran ji bo xurtkirina parastina xwe ya ezmanî wê hefteyên bê ji 300 heta 400 sîstemên parastina hewayî yên dikarin bêne hilgirtin ji Çînê werbigire. Belê her piştî êrişên hevpar yên Amerîka û Erebistana Siûdî li ser navendên Heşda Şe'bî li Iraqê aloziya li herêmê jî gurtir bûye, hikûmeta Iraqê civîna ewlekariyê ya lezgîn li dar dixe û aliyên siyasî yên Şîe jî êrişê şermezar dikin. Civata Ewlekariya Netewî ya Iraqê bi serokatiya Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî civîna lezgîn li dar dixe da ku encamên êrişên û helwesta hikûmetê li hemberî van bûyeran were gotûbêjkirin. Hevpeymaniya Avakirin û Geşepêdanê û Rêkxistina Bedir êrişên Amerîka û Siûdiyeyê yên li ser Heşda Şe'bê şermezar kirin. Wan got, Ev êriş binpêkirina serweriya Iraqê ye û ji hikûmeta Iraqê xwestin ku li hemberî van destdirêjiyan helwesteke zelal nîşan bide. Piştî êrişan, Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî serdana xwe ya plankirî ya Erebistana Siûdî betal kir. Li gorî agahiyan, ev serdan ji ber êrişên hevpar yên Amerîka û Siûdî li ser Heşda Şe'bî û komên çekdar yên nêzî Îranê hatiye betalkirin. Hûsiyên Yemenê jî êrişên Amerîka û Siûdî li ser Heşda Şe'bî şermezar kir û got, Ew piştgiriyê didin eniya berxwedana Îslamî ya li Iraqê. Li Washingtonê Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump bi Netanyahu û Zelenskî re civiya. Netanyahu û Zelenskî dibêjin civîna ku bi Trump re pêk aniye li gorî dilê wan bû. Donald Trump li Washingtonê bi Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu û Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelenskî re du civînên cuda pêk anî. Trump got, Her du civîn pir baş derbas bûne û gelek mijarên girîng hatine nîqaşkirin. Netanyahu civîna xwe bi Trump re weke yek ji baştirîn civînên wan yên heta niha nirxand. Wî diyar kir ku li ser mijara divê Îran nebe xwedî çeka nukleerî lihevkirin pêk hatiye. Her wiha Netanyahu got, Biryara Dadgeha Cezayê Navneteweyî ya derbarê wî de nayê qebûlkirin. Serokkomarê Ukraynayê Zelenskî anî ziman ku wê ji Trump daxwaza pergalên parastina hewayî yên Patriot kir. Wî got, Trump li ser alîkariya Ukraynayê nêzîkî erênî ye, lê Ukrayna ji ber êrîşên Rûsyayê bi lez vê teknolojiyê dixwaze. Her wiha anî ziman ku di demên pêş de şandeyên Trump dikare serdana Kîevê bikin da ku mijarên aştiyê werin gotûbêjkirin. Di encama erdheja bi pileya 7.1 ya li başûrê Japonyayê rûdayî de jimara kesên ku jiyana xwe ji dest dane gihişt sêzdeyan, karê lêgerîn û rizgarkirinê li cihên hilweşiyayê jî dewam dike. Di encama erdheja ku roja sêşemê li başûrê Japonyayê çêbûyî de 13 kesan jiyana xwe ji dest dan. Hêzên rizgarkirinê li binê kavilan ên lêgerînê kesên winda dibînin û lêgerîna li ser wan jî dewam dike. Li nêzî bajarê Kumamoto ji nava navendeke bazirganiyê ya ku beşeke ji wê hilweşiya bû, heşt kes sax hatin derxistin. Li gorî ajansa Japonyayê hê jî navbera 20 heta 30 kesan di nava avahiyê de winda ne. Di heman demê de Piştî erdhejê di avahiyê de teqînek jî çêbûbû lê sedama wê heta niha jî diyar nebûye. Hikûmeta Japonyayê fermana veguhestina ji bo nêzîkê 260,000 kesî derxistiye. Di herêmê de bêtirî 36,000 malên bê elektrîk mane û ji ber germahiya ku digihêje 34 pileyan hişyariya germahiya zêde jî hatiye dayîn. Di heman demê de Toyota, Hyundai û Sony xebatên wan yên navendên xwe li herêmê rawestandiye. Belê bînerên hêja em li vir digihêjîn dawiya bultena xwe û dibêjîn heta sibe careke din werîn pêşiya we her şad û bextewar bin.